Dema xoş ve vanım. باش Emiroj dest bi derseke nû dikin. Me caradin lêkerek alîkar dîtibû, lêkera xwestin. Tê bîra we? Ez îro dixwazim em lêkereke din ya alîkar bibînin. Lêkera karîn. Karîn. Li vir pela notu dudu vekin. Notu dudu. Li vir nivîsek heye, diyalogek heye, kî dikare bixwîne? Perîxan û Selhadîn. Yek bibin Rojda, yek bibin Dîlan. Ez dikarim û bixwînin. Dilan, tu dikarî avjêniyê bikî. Belê, ez dikarim. Ez di avjeniyê de gelek jê hatîme. Pir baş e. Mixabin ez nikarim. Baş avjêniyê bikim. Lê ez dikarim basketbolê bilîzim. Belê, ez jî ji basketbolê hez dikim. Lê ez pir ne jê hatîme. Ez di müzîkê de gelek pêşketîme. Ez dikarim gîtar û bilûrê lê bidim. Ez jî ji muzîkê hez dikim. Lê ez nikarim amûrekî muzîkê lê bidim. Ez tenê dikarim stranan bibêjim. Ez dikarim te hînî lêdana bilûrê bikim. Ez ê gelekî kêfxweş bibim. Baş e. Derket holê ku heva Selhadîn dikarin bilûrê jî bide. Ew jî baş e. Pirsên li jêr li gorî diyaloga li jor bibersivînin. Heval Mahmud kî dikare avjeniyê bike? Dîlan dikare avjeniyê bike. Rojda dikare çi bilîze hevalê Rênas? Rojda dikare basketbolê bilîze. Baş e. Dîlan dikare kîjan amûrên muzîkê lê bide? Hevalê Hesan. Dîlan dikare gîtar û bilûrê lê bide. Evîn kî dikare stranan bibêje? Rojda dikare stranan bibêje. Baş e. Dîlan dixwaze Rojdayê hînî çi bike hevalê Ezîz? Dîlan dixwaze rojdayê hînî lêdana bilûrê bike. Baş e. Ji karên li jêr ên ku hûn dikarin û yên ku hûn nikarin diyar bikin. Ez niha yek ji we pirskim û hûn bêjin ka hûn kîjanî dikarin kîjanî nikarin. Viyan em ji te dest pê bikin. Li vir dibêjim mînak ez mînakê bêjim dibe ez dikarim xêsk xistiye navberê xêska xwar nikarim bi Kurdî biaxivim. Ger tu dikarî bi Kurdî biaxivî tevê hevokê wisa bixwînî tevê jî ez dikarim bi Kurdî biaxivim. Ger tu nikarî bi Kurdî biaxivî tevê jî ez nikarim bi Kurdî biaxivim. Te fêm kir? Ev mînak e. İcaya yekemîn tu çê bike? Ez nikarim li bilûrê bidim. Baş e. Ya du emîn? Ez dikarim kompîtûrê bikar bînim. Baş e. Evel Hesan ya sêmîn? Ez nikarim bi îngilîzî bipeyvim. Te dixwast biçî İngilistanê. Mer dikare her mamosten yani pir hindik em dizane ama mer gerek xweş bizane. Rênas? Ez dikarim weneyan xez bikim. Baş e. Xweş xêz dikî? Biçek ne gelek. Biçekî. Baş e. Evel Mahmud? Ez nikarim govendê bigirim. Evîn? Ez dikarim stranan bibêjim. Dengê evîn xweş e. Gerek rojekê dersê de em bêjin dersa strana ku pêş di derkeve tu dua bike gut pirtûkê di dersê strana tune bin. Gu hebe dûr de em ê bêjin ka evîn ji mer stranekê. Dawiyê de heye. Heye? Tamam. Pela wê jêr nebêjin yana wê rojê wê nexweş bikeve. Evelê Selhadîn? Ez nikarim helbestan binivîsim. Goqay te canan dinivîsand? Ne baş. Am Brahîm bû ya. Brahîm dinivîsand. Evela Perîxan? Ez dikarim avjeniyê bikim. Pir baş e. Lêkera karînê li gorî cînavkan bikişînin. Kî dikare bikişîne? Karîn? Kar. Tamam bikişîne. Hemiyan tu bikişîne. Tu dikarî li gîtarê bidî. Hûn
nikarin kompîturê bikar bînin. Ev dikarin bi tirkî bipeyvin. Em dikarin stranan bibêjin. Ez nikarim helbestan binivîsînim. باشه لیکرا بنگهین لگوری جناف کن بکشنین گوتیه لیکرا بنگهین کی جانه گوتی او دکاره به کردی بنویسه یعنی لیکرا بنگهین دبی لیکرا کود داویده جی دگره وینا جی بلا اول محمود چیکه اول محمود رو کم داخل بلا او چیک Ew dikare govendê bigire. Em nikarin wêneyan xêz bikin. Tu dikarî xwarinê çêkî. Hûn dikarin erebê bajon. Ez nikarim gulan biçînim. باشه نه ام لیکرا آلیکار یا کارینی هنکی ببینن جبر که لیکرا که گرینگه ام de axaftına rojane de bikartînin me berê lêkera xwestin me dîtibû ji bo wê ne xerîbin lêkerek alîkar e dema ku lêkera alîkar em li vir binivîsînin karîn em bêjin lêkera alîkar و لیکرک می اساسی یعنی بنگهین هیه اب بنگهین اساس کاری کو ام چه دکن یا جی بویرا کو دقومه و نشان ده ام لیکرک اشخوار هل بجرم این کاجمر لیکرک بجرم ماشین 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 جی بلا به لیکره می بنگهین نواره me gotu bu di Kurdî de em her du lekera dikişînin. Yani hem lekera alîkar dikişînin hem lekera bingehîn dikişînin. Em kesan li vir binivîsînin ez tu ew em hûn ew karîn em ê li gorî dema niha bikişînin meşin dema B. Ligori dema B bikşinin. Çima? Jiber ku kare ku ez bikim ez anha nekim. Ez ji anha u şun de bikim. Ez ji anha u şun de bikim. Lekera mini alikar gerek ez gori dema niha çê bikim jiber ku ez niha da axivim. Dema ku ez bêjim ez dikarim avê vexwim. Ez ji bo niha da axivim. Ez niha dikarim avê vexwim. Lê vexwarina min û gotina min pevre çê nabe. Gotin di devê min de ye ji devê min derdikeve av piştretê. Vê demê navbêra wan de qasî mûyekî jî dem hebe yek dema niha ye yek dema bê ye. Ji bo wê em ê karînê li gorî dema niha çê bikin em dikarin bêjin li gorî ji bo ku ev jî divê li gorî dema bê were kişanin. Em niha bikişînin me gotibû di dema niha de em çi tînin ji bo hemiyan di ne were em diyeke wisa xweşik çê bikin karîn ji bo ku em rihê wêna rayeka wêna bi dest bixin rêzikek em hebû me gotibû lêkerên bi în bi dawî dibin em în jê davêjin tişta ku dimîne reha wênaye rayeka wênaye karîn bi în bi dawî dibe em vê înê jê davêjin tişta ku dimîne kar rayeke wê demê em ê karê bînin vê derê piştre em çi dikin li gorî kesan
Ji bo kesê yekem kesê duem î kesê sêyem kesên kom kesê sêyem li cem me hersî wek kevdûne ji bo wê hêsan e mirov ji bo kesekî tenê jî binivîse ew ji bo hersiya tê fêmkirin. Çi dibe? Ez dikarim, tu dikarî, ew dikare, em, hûn, ew dikarin. Çi bikin? Lêkera me meşîne, em ê meşîn jî li gorî dema bê bikişînin. Wê demê ji bo dema bê me çi bikartanî li şîna di? Me bi bikartanî neverê. Bi. Ev jî bi în bidawî bûye. Neverê. Dema ku bi în bidawî dibe, em vê înê davêjin. Li vir dibînin meş. Em meşa xwe tînin vê derê. Piştre dîsa li gorî kesê yekem kesê duem î kesê sêyem kesê komê yek komê yekemîn komê duemîn komê sêyemîn ev jî in. Ev nayên guhertin. Li gorî kesan tim werê ne. Kesê yekem tim ime, kesê duem tim îye, kesê sêyem tim eye, kesê kom jî tim inin. Ev sabît e. Ev jî sabît e, ev jî sabît e, ev jî sabît e. Evana nayên guhertin. Çi tê guhertin? Lêker û rehê lêkerê. Çi dibe li gorî vêna? Ez dikarim bimeşim. Tu dikarî bimeşî. Ew dikare bimeşe. Em dikarin bimeşin. Hûn dikarin bimeşin. Ew dikarin bimeşin. Bi vî awayî em dikarin lêkera alîkar ya karînê sabît bigirin û li şîna lêkera meş yani meşîn reyeka wê meş em çi bikin? Em lêkereke dibînin. Minak. Ez dikarim bixwim. Ez dikarim vexwim. Ez dikarim bigerim. Ez dikarim bikenim. Ez dikarim çê bikim. Ez dikarim tê bikoşim. Ez dikarim li ber xwe bidim. Ez dikarim fêr bibim. Ez dikarim hîn bibim. Hemû hunera kes yani kes çi huner pêreye wêna tînî ser ziman. Her hevalek bila mînakekê çê bike û em derbas bikin. Em wisa bikin lêkerekê hevalek bila lêkerekê ji hevalekê din bipirse dilê xwe kê dixwaze mînak em bêjin. Eval Mahmud dilê te kê dixwaze lêkerekê jê pirske bila ew heval jî bikişîne li gorî karînê. Heval ezîz çûn. Ez dikarim biçim, tu dikarî biçî, ew dikare biçe, em hûn ev dikarin biçin. Tamam. Tu pirske ji hevalekê dilê te dixwaze ya jî hevaleke dilê te dixwaze? Ya hevalê Hesan karim bipirsim. Ve xwarin. Ez dikarim vaxim. Tu dikarî vaxî, ew dikare vaxwe, em dikarin vaxin, hûn dikarin vaxin, ew dikare vaxin. Tu jî pirske? Çandin. Hevala Pêrîxan. Ez dikarim biçînim. Tu dikarî biçînî. Ew dikare biçîne. Em dikarin biçînin. Hûn dikarin biçînin. Ew dikarin biçînin. Hevale Selahattin axaftin. Ez dikarim biaxivim, tu dikarî biaxivî, ew dikare biaxive, em hûn ew dikarin biaxivin. Hevala evîn bazdan. Ez dikarim baz bidim.
Tu dikarî baz bidî, ew dikare baz bide. Em dikarin baz bidin, hûn dikarin baz bidin, ew dikarin baz bidin. Hevala viyan rabûn. Ez dikarim rabim, tu dikarî rabî, ew dikare rabe, em hûn ew dikarin rabin. Tamam başa. Kesma. Renas. Halis bey, xwendin. Ez dikarim bixwînim. Tu dikarî bixwînî. Ew dikare bixwîne. Em dikarin bixwînin. Hûn dikarin bixwînin. Ew dikarin bixwînin. Tamam başa. Tu pirska evvelê Renas. Gotin Ez dikarim bêjim. Tu dikarî bêjî. Ew dikare bêjî. Ew dikare bêje. Em hûn ew dikarin bêjin. Evvel Mahmud Carkê jî li gor forma bibêje çê bike. Ez dikarim bibêjim. Tu dikarî bibêjî. Ew dikare bibêje. Em hûn ew dikarin bibêjin. Başa destê te sağ. Li vir nivîseke din heye. Em derbasî divêtiyê dibin. Divêtî jî dema ku em xwe pêwîst bibînin ya jî em hineka pêwîst bibînin tiştekî bikin, em divêtî bikartînin. Em destpêkê nivîsê bixwînin piştre em ê li ser wêna rawestin. Dîlan û hêlîn bila bixwînin. Kê dîlan kê hêlîn be? Tamam, yek ji we dîlan yek ji we hêlîn bixwînin, ez jî textê xwe paqij kim. Hêlîn, tu çima xemgînî? Tu çi difikirî? Sibe ezmona İngilîzî heye. Ez li we difikirim. Ez nikarim İngilîzî hîn bibim. Ez dikarim alîkariya te bikim. Lê divê tu jî bixebitî. Baş e, divê ez çi bikim? Divê tu peyvên nû li lênûska xwe binivîsî û ji ber bikî. Divê tu çîrokên Kurd bixwînî. Divê tu li stranên bi İngilîzî guhdarî bikî. Divê tu di fergehê de bi İngilîzî bipeyivî. Tu rast dibêjî. Lê dîsa jî zehmet e. Belê ez bûn tu zehmetin ne? Lorîn dixwaze Kurdiya xwe li pêş bixe, divê çi bike? Yek divê li stranên bi Kurdî guhdarî bike. Tamam, duemîn. Divê rojname û kovarên bi Kurdî bixwîne. Divê li televizyonên bi Kurdî temaşa bike. Divê bi Kurdan re bi Kurdî bipeyve. Tamam. Evvel Mahmud. Divê peyvên nû lê nûska xwe binivîse û ji ber bike. Tamam, başa. Sertaç û ferzende jî li vir heye em wêna jî bixwînin. Kî sertaç, kî ferzende? Hûn vê carê bibin sertaç û ferzende. Cara din wan Ferzende tu qet vezî şê dikî? Na mixabin. Lê divê ez werzişê bikim. Ez van rojan qelew bibim. Ji bo ku tu qelew nebî, divê tu her sibe bimeşî yan jî hefteyê du sê rojan biçî avjeniyê. Belê tu rast dibêjî. Avjenî û meş ji bo tenduristiyê pir baş in. Divê tu xwarinên kêmrûn bixwî û sebze û fêkiyan bixwî. Bi gotina te ye, ez pir kêm sebze dixwim. Ez bi piranî goştê sorkirî dixwim. Her wiha divê tu avê pir vexwî, av jî ji bo tenduristiyê baş e. Tamam, başa. Na li vir divêtî em hinkî bibînin. Divêtî peyva divê ne wek peyveke alîkare nayê kişandin, çawa bi werê dimîne. Vê demê em çi dikin? Em li vê derê divê dinivîsînin. Divêyeke mezin em binivîsînin.
em ji yek kesî jî bipirsin ya jî daxwaz bikin, ji gelek kesan jî bipirsin daxwaz bikin, divê her divê ye. Yani em wêna kom nakin, ya jî em wêna kit nakin, ya jî em wêna nakşînin. Li halê xwe dimîne. Peyveke giran e, ciyê Xwedayê xwe naguhere. Kerem ke baba. Mamosta li herêm na dibêjin dibe divêt. Ew li herêmên zimanê kevin di herêmê botanê dibêjin ew ne tenê ji bo divê ji bo çêbûn dibe çê dibit ew devokekî werê heye ew devokekî din e. Tamam. Çê dibit, dikit, diçit yani ew ti tînin devokek werê heye lê vê navê tekîliya xwe tune ye. Tamam. Divê piştî divê em çi tînin? Em cînavkan tînin. Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Pişt re em êdî daxwaza xwe tînin. Ji ber ku tişta bi divê bê çêkirin nikare dema niha be. Çima nikare dema niha be? Ji ber ku ez ya ji xwe ya ji yekî din daxwaz dikim. Ya jî ferman didim. Di divêtiyê hinkî de ferman jî heye. Mecburiyetek heye. Dibêje divê tu bikî. Yani ger tu nekî nabe. Mecburiyetek, pêwîstiyek, daxwazeke fermanî heye. Ne tam ferman e jî. Tam ferman be bêje bike. Dibêje divê tu bikî. Pêşniyarek fermanî mirov dikarî bêje. Yani duê navberê de ye. Ji bo wêna ya din em dîsa li gorî dema bê çê dikin. Wê demê em gerek çi bikin? Vana wisa bînin. Biyekê deynin vira. Ne var ye? Pişt re em ê rehê lêkerekê bînin. Lêker em bila çi be? Xebat. Xebat. Xebitîn yani. Ne var ya? Bi in bidawî bûye. İn diçe xebit dimîne. Em xebit jî bînin vira. Vê demê em li gorî kesan gerek çi bikin? Êdî paşkirê bînin. Ne var ê? Divê ez bixebitim. Divê tu bixebitî. Divê ew bixebite. Divê em hûn ew bixebitin. Nîv fermanek ya jî daxwazeke fermanî em ji kesekî din ya jî ji xwe ya jî ji yekî din ya jî ji yekê din em dixwazin karek were çêkirin. Wî karî em bi divê dibêjin dîsa dubare dikim divê nayê kişandin wekî xwe dimîne ji bo hemû kesan wekî xwe dimîne piştî wêna cînav tên ya jî nav tê dikarin navek jî were divê Perîxan bimeşe divê Selhedîn bikene divê evîn binivîse mînak navek jî dikare were cînavkek jî dikare were piştî wêna lêkera ku em dixwazin pêk were li gorî dema bê em dikişînin. Ew qas. Fêm bû ev. Li gorî pirsgirêkan hevokan binivîsînin gotiye pirsgirêk hene yani problem pirsgirêk çi ye? Gotiye ez îsal diçim dibistaneke nû di fêrgehê de qet hevalên min tin hene. Ji ber ku ez hinekî şermokim ez nikarim bi xwendekarên din re bipeyvim. Ev pirsgirêkek e. Vê pirsgirêkê çawa em çareser bikin dibêje divê tu şerm nekî bi xwendekarê din re bipeyvî û bi wan re bibî heval. Baş e, wê demê a yekemîn em şeva Selhedîn bipirsin. Heva Selhedîn.
ez ji waneya matematîkê qet fêm nakim û ez neserkeftîme. Divê tu gelekî li malê bixebitî. Baş. Ya duemîn pirske. Ez van rojan qelew dibim û nizanim çi bikim. Heval Perîxan. Perîxan pêşniyareke fermanî jêrbêjin. Divê tu kêm xwarine bixwî û werzîşê bikî. Baş e. Spas. Perîxan tu jevî bipirse. Hevala min nepeyve û ez nizanim çima ev bi min re nepeyve. Divê tu lê bigerî û pêre biaxivî. Baş. Evî tu java Mahmud bipirse. Diya min pir nexweş e û naçe nexweşxaneyê. Divê tu bijîşk bênî malê. Bijîşk were malê. Tên. Tamam ku were malê pirsgirêk tune ye. Heval Mahmud tu pirske. Bavê min qet naxwaze ez derkevim derve. Ji ber wê yekê ez nikarim hevalên xwe bibînim. Divê tu biya bavê xwe bikî. Tamam, baş e. Li vir hin lêkerên hevedûdanî hene ji berkirin. Çi ye ji berkirin? Mirov tiştekî ji bere dike yanî. Êdî mirov bê ku lê binere jî mirov dikare bixwîne. Hînbûn, em li vir hîn dibin. Hînkirin, ez ve hîn dikim. Hûn hîn dibin, ez ve hîn dikim. Erê? Qelewbûn, Stendina kiloya. qelew dibin. Fireh dibe. Zirav dibin, qelew dibin. Paqişkirin, Mal maliştin, paxaş paqişkirin, mirov paqij dike. malandin. Şermkirin, Pozşevet. ki şermoke? Ez. Şermoke. Wala zeytî şermokim ama. Qat şanoger çat şermoke. Şermok. Şerm. Mamosta fedî kirin jî Fedikirin, şermkirin. Tamam. bektevdir yani. Lixwe kirin, Cil li xwe Kincil. kirin. mirov kincekî cilekî lixwe dike. Ji xwe kirin, mirov ji xwe dike, berûva jî wê naye. Alîkarî kirin. Alîkariya hevala. Alîkarî bidin. Baş. Spartak heye. Em Spartak wekî hercar karê malê didin, Spartak dema ve Spartak çêkirin. Ger hûn ji xwe nebawer bin ve rast çêkiriye, çew çêkiriye, di dawiya Pirtûkê de di pela 106 de bersivdank heye, hûn dikarin ji bersivdankê lê binerin. Lê ne ku alîkî bersivdankê vekin û alîkî çê bikin. Tamam? Em dersa pêşiya me em ê lêvegerînê çê bikin. Heta na me heft unîte dîtin. Em ê bi kinayî van unîta bibînin. Yani wekî dubarekirinekê bi gelemperî em ê bikin. Û piştî wêna jî em ê azmûnekê çê bikin. Ji bo ku em pirtûka yekemîn karibin biqedînin. Ji bo yî wêna gerek hemû heval xwe ji azmûnê re amade bikin. Baş e? Na dema we û xebata we bimîne xweş.